Evro roja siyê jê cejna Newrozê û aheng û seyranên hawlatiyan bo nava sirûştê Kurdistanê dê berdewam in. Hawlatî bi dilxweşî hestê xwe derdibirin hember vê rojê. Gela Pîroz bît. Way Newroza ez jî pîroz bît. Gela bi xêr hatin ser çavan bi xêr û silamet. Heciya. Belê. Niza Newroza ev sale ya ştî zivistanê ya nû? Na na ya xweş e elhemdulillah ya xweş e. Nizanim xelk her dibêjîtin yanî ji ber seqa yê têkçûye sar e. Erê bi Xwedê bes bo çi bikin min eyal e keyfa wî bêtin keyfa eyalî. Erê wala gela bi xêr hatin ser çavên min. Xwedê zivistan e bes xwe befir bê di her derkevîn. Erê wala cew gelekê nexweş e bes pa elhemdulillah baş e ev rike. Gelek baş e. Yanî rojê êkê û duê jî derketibûn? Xwedê roja yekem çûbûyne Birîvka, roja duyem çûbûyne Germava ya siyevem hatîne Dêra Gijnîk. Belê. Sererayê sermaya ev sale hawlatî her qesta nava sirûştî dikin û bi cilên kurdî û bi govend û dîlan û xwarinên kurdewarî rojên xwe diborînin û hîvî xwazin her kesê qesta nava sirûştî biket jîngehê biparêzît. Xwedê bara ev sala wekî dibêjin baran nehatîne, bihareka kêm enî giya û tişt lê şîn nebîne enî baran eydî nehatîne vêca tiştekî wisa meselen eydî tir ev sala hêj xweştir e ji sala bar. Def min def mal gel mal da xweştir e. Bes hindek dibêjin gel hevala mirovê azadtir e. Erê rast e mirovê azadtir e bes hindî gel mala xwe ye pitir sebr vêca heke mal boş be jî sebrê pitir dene Newrozê. Heta hendekê baş bû ne paqij paqij her yê tên ber maykê xwe tavêne werayan têlin bes pa baş bû bara pitir radikin. Bi Xwedê ya baş e heta hedek ya baş e ya paqijkirî bes ne wesa jî bes elhemdulillah ke wisa jî bît baş e. Ev rû roja siyê bû ji cejna Newrozê. Xelk jî ji bo borandina demên xweş qesta nava sirûştî kiribûn. Lê xweziya welatiyan ew e girîngiyê bi parastina jîngehê bihête dan. Ji dêra Gijnîkê bo Badînan. Hatî Samî.